خوشک و برایên hêja dema we xweş be hêvî dikim rewşa we baş be. Gelek caran xapoçî ji gurt migurtê xapoçiyan ji mir komenta dinivîsînin tu heqaretê li hemberî 40 milyon Kurd dikî çima ya bo xêr e tu behsa serokatiyê dikî û serokatî bi milyonan li piştîne. Ez rexne li serokatiya te dikim. Rojkî ji roja serokatiya te serokatiya min jî bû. Min ji xwe wî wek serok dît lê ême ez miaqil bûm, hişê min hat serê me û tu ma ker. Tu ma xapoçî. Baş sûcê min e. û dema ez rexne li serokatiya te dikim ez navî dikim xapo 1509 belge di distê min de ne ku ez dibêjim heq kirî navî wî xapo ye. Ne apo ye, xapo ye. Komentên bi vî rengî ji mir dinivîsînin tu kî ye û ka te ji bo Kurd û Kurdistanê re te çi kiriye? Hey kerê çûrê. Ma sûcê min e tu naz nake ez kî me. Ez ji te ser tiliya bijimêrim ez kî me yenî. Herê ji Cemîl Bayîk bipirse, ji Mustefa Qereso bipirse, ji Duran Kalkan bipirse ku vana ku min wek kes naz dikin, wek malbat naz dikin. Ma sûcê min e ku tu ker mayî. û serokatiyê emrê xwe di ber Kurda de derbas kirî hey xwelî ser emrê çi halê çi. Emrê çi halê çi. Di heftê û niha serokatiya te hatiye Sûrî û jiyana xwe di nava turîzmê û gerê de û ez ê ji te re niha bêjim serokê te Newewî li Şamê çi bû, çi mal bû, çi dikir, çi nedikir. Me berê jî gotiye lê tu ker ez çi bikim ji te re. Lê tu ker ez çi bikim ji te re. Wekî helbestê li hevdû hat yanî. û serokatiya me û serokê Netewî ev hemû tiştî û tu heqaretê dikî ev ne rexne ne tu kî ye. Sertiliyê xwe bijimêr. Sertiliyê xwe bijimêr bê ez kî me û li cem xwe qeyd bika. Xapoçî. Hemû kesên ku komentên bi vî rengî dinivîsînin û insanan biçûk dibînin li ser tiliyê xwe bijimêrin bê ez kî me. Evî mêrxasê hanê evî mêrxasê hanê te wî dît te wî bajît eviya kalê min e. Ez neviyê vî mêrxasê hanê me. Xapoyê te dema dihat mala kalê min li Şamê li hemberî foto li hemberî wêneyê vî mêrxasê hanê disekinî. Ne tenê Xapoyê te, Cemîl Bayîqê te, Murat Qaraîlanê te, Mustefa Qeresoyê te, Duran Kalkanê te. Serkirdeya te hemû dibin vê fotoyê hanê derbas bûne. Apê me layê vî mêrxasê hanê li serê Çiyayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da şehîd ket di ber doza Kurd û Kurdistanê şehîd ket. Ne di ber doza asîmlekirina Kurda, entegrasyona Kurda di komara Tirkî de, ne di ber vê di ber doza Kurd û Kurdistanê de şehîd ket jiyana xwe ji dest da. Te nas kir ez kî me meta me 10 sala li Çiyê mayî. Ez 20 sala di nava vê rêxistnehanê de me kar û xebat û tiştên sivîl me kir. Rojnamegerî, karê rêxistinî, karê medenî, ne karê eskerî. Te nas kir î ez kî me ka ji mir fotoyê bavê serokê xwe derxîn. Ka ji mir fotoyê kalê serokê xwe derxîn bê kî ye? Bê ev Abdullah Öcalan ji pişta kî ye? Ka ji mir fotoyê wî derxîne. Tê naskirin û hemû kes dizanin ku ewêj diya apo berê jî bi mêr bû. Berê jinekî ka mêrê wê mir bû, ka çi pê hatibû di piştî yanî Emer Öcalan mêrê didwayî. Ka ji mir fotoyê bav û kalê serokê xwe derxîne bê di nava Kurd û Kurdistanê de çi bûn, di nava eşîra xwe de çi bûn, di nava malbata xwe de çi bûn. Herê Qulpê, herê herêma Hevêda, herê Salika, herê Farqînê, herê Bismilê, herê Amedê pirsa kalê min ji wan bik. Herê niha zarokê Cemîl Paşa Saxbana wê ji te re bigotana kalê Selîmê Salkî, Selîmê Barinî, Selîmê Hevêdî kî bû? Hey ser serî tu hatî tu ji mir dibêjî tu kî ye? Ev kalê min e, ev mêrxasê han kalê min e. Kal û bavê serokê te ka kî ye? Ev yek.
دما از بچوک بووم ئەس خۆردێکی سەرگەتی بووم دبستانا سەرەتایی تجاری داپیرا من هاتی ji dîya mir negotî wekî ku dapîra kalê te apoyê te xapoyê te hat got eweş layê te bênamûz derket bi zarokê dijminar digere ana gotina pîrka apo di cihde ev bi zimanê apo li ser me TV vê gotina hanê kir êmê dapîra min tiştekî wilo negotî ez neçûm ne berê ne niha ez neçûm ez bi zarokê dijminar ez kar nakim wekî ku niha xapoyê te bi zarokê dijminare kar dike xapoyê te dixwaze Kurda bifroşe dijmina xapoyê te dixwaze gelê Kurd entegre bike di hindirê dewleta Tirk de te serokê xwe nas kir te min nas kir baş ez ji malbatekî Kurdperwer ku berî PKK were em bi kurdîtiyê mijûl bûn kalê me bi kurdîtiyê mijûl bû ji xwe li girêdana kalê me binere li şikl û şemalê wî li kum û kolozê wî li xencer û tirînga wî binere tê nas bike ez ji kîjan malbatekî Kurdperwer ez hatime meydana nivîsandinê meydana welatparêziyê meydana rewşenbîriyê û siyasetmedariyê ez di malbatekî ku yanî bi saya kalê me û bavê me em berzanî bûn em Kurdperwer bûn xelkê bajarê me naz dikin min jî naz dikin bavê min jî naz dikin kalkê min jî naz dikin kî serokê te naz dike hey xwelî ser kî serokê te naz dike berî salên hefteyî kala ji mir bêj hava yanî mesele diyar e ne tenê niha jî heta tu vegere erşîfa Osmanî eşîra hevê da eşîra me rojekî roja serdema Osmaniya de senciqa wan hebûn desthilatdariya wan hebûn vegere erşîfa Osmanî ev belgekirî di erşîfa Osmanî de tu û kalê te û bavê te û bav û kalê serokê te di serdema Osmanî de kî zanî bûn hûn çi gûn in hûn ji kur in we çi kiriye çî we hebû hatî ji mir dibêje tu kî ye û serokatî te ji bo Kurdistanê çi kiriye baş e berî PKK jî em Kurd bûn piştî PKK jî mê bimînin Kurd heta dawî mê mafê Kurda biparêzin û kî êrîşî mafê Kurda bike êrîşî Kurd û Kurdistanê bike ê li hemberî xwe bibîne serokê te û rêxistina te û tu û hemû kesên weke we te vê jî nas kir ez kîm û serokê te kî baş ev jî çû di dema rêxistina PKK de hat em tevlî vê rêxistina PKK bûn em jî hatin xapandin eweliya emrê me bû 14-15-16 salî em nêzî vê meselahanê bûn di nava rêxistina PKK de karê ku me kir birûkî spî em di nav de birûkî spî em ji nav derketin serokê te yê newewî çi kir ez me bixwe yanî tevlî ku yanî rêl pêşiya me û rêl pêşiya gelek hesaba kirî bû diziyê jî bikin dest bavêjin jinan bi namûsa xelkê bilîzin wekî kadroyê rêxistinê kadroyên PKK vî tiştê hanê tiştê genî di hindirê civakê dikirin tiştê genî di hindirê rêxistinê jî dikirin me nekir serokê te kir serokê te tiştek nehiş tû nekir yanî kes nizane bê di hindirê rêxistinê de Abdullah Öcalan dest avêtî çi qeysa kadroyên PKK Şemsê Qilic jî nizane ya hejmarekî wilo ku tu were behs bike tu ne ew navê çi ye Rozerîn ewa ku li bûyî re bû li balyozxaneya Yunanistanê li Kînyayê Ayferkaya adê bixî navê Ayferkaya bû ew jî nizane bê xapo Necdet Buldan û pirtûka ku çêkirî jin di hindirê PKK de ew kesên ku îfadeya xwe nerînê xwe gotinê xwe bi navên kod
ji Necdet Buldan re gotin ew jî nizanin hejmara ku apo dest avêtî wan. Apo dest avêtî namûsa wan di hindirê PKK'yê de. Kes îdî nema dikare inkara vê mesela hanê bike. Hene saxin zindî ne. Qurbaniyên apo hene. Li Almanya hene, li Rojava hene, li Swîsra hene, li Tirkiye hene. Qurbaniyên ku bûne hin ji mecburî û hin jî wilo ketin navê mesela hanê. Nigê wan şemidî. Mev nekir. Me em di nava vê rêxistinê de bûn, paqij ketin navê vê rêxistinê, paqij derketin. Lê xapoyê te sextekarekî wilo bû ku ez çi bêjim? Ya xweziya ji mala Xwedê re ana hinek kes navî wî çi berê birayê Xelîl çavbûn, Fuad çavbûn, mane di kommenterê di filmekî dokumenterî behsa vê mesela hanê kiriye, Selîm Çirûkaya behsa vê mesela hanê kiriye, Necdet Buldan di pirtûka xwe de behs kiriye, gelek kes hene. Behsa têkiliyên apoyên qirêj bi jinare di hindirê PKK'yê de kiriye. Min nekiriye, apoyê te ev bû, ez ev im. Te vê jî nas kir? Baş. Ez di apo dema ku nêzîkî kurdewarî bû û rêxistin çêkir di nava çepê têk de bû. Ême na em di nava kurdewariyê de bûn, em ne di nava çepê Sûrî de bûn. Em ne di nava yanî em ji bîr û boçûn û bêrdoziya berzanîzmê a PDK em hatin nava PKK. Em berê Kurd bûn, Kurd hez bûn, welat hez bûn, welat perwer bûn. Serokê te yê sexten newilo bû, nev mal bû. Serokê te gelek guman li ser wî heye, pirtûk hatine nivîsandin têkiliyê wî mîtê ew xwe li Mukirtê, ew Mukirtê. Hîna li Sûrî bû, li xwe Mukir hat ku têkiliyê wî bi mîtê re heye. Ême tiştekî wilo tune ye? Tiştekî eger kî tiştek wî li ser me hebe ku ez rojkî ji roja hevalê mîtê, hevalê istixbaratê Sûrî, hevalê nizanim rejîmên dagirkerê Kurdistanê bere werin ji mir eşkere bikin bi belge. Li ser apo bi tona belge heye. Apo dema ku zewicî çû bi kîr zewicî bi kesîrê Yildirim Zewicî ku bavê wê kalkê wê ji di nava mîtê di nava komkûciyên Dêrsimê de xwedî rol bûn. Ême dema em zewicîn me ji malbatekî Kurdperwer ji malbatekî welatparêz me jin anî. Xapo çû ji malbatekî ku têkiliya wan bi mîtê re jin anî. Wekî din çi? Me hevalê xwe nekuştiye û me dergîstiya hevalê xwe nerevandî wekî ku apo kesîre Yildirim berê dergîstiya qortekî din bû ew jî endamê rêxistinê bû. Xapo çû lê zîvirî û vî karê hanê kir. Ême min tiştekî wilo nekiriye. Baş e, te vê jî fêm kir? Baş, mala Xwedê ava. Baş e, hîna hûn fêm dikin. Çi jî ma? Yanî di nava rêxistinê de apo xwîna bi seda distiyê wî de ye. Xwîna bi hezara keç û xurt hevalî wî nêzik kadroyên rêxistinê, damezrînerên rêxistinê bi biryara apo hatî tesfiye kirin. Kesekî ji mitiliya kesî xwî nekiriye. Ji mir dibêje tu kî yî? Serokatî? Kuro hey sextekar, hey sextekar. Xweziya ji mala Xwedê re kevrê lolanê zimanê wan hebana, kevrê biqaê zimanê wan hebana û li Şamê jî kampên PKK'yê hebûn. Zimanê dar û bera hebana bê bi biryara apo bi fermana apo çû keç û xortê Kurda hatine tesfiye kirin. Me rêxistin çê nekiriye, me partî çê nekiriye Kurdistana serbixwe û azad piştî wê zwerim Kurda asîmîle bikim û komara demokratîk û paradîgmeya civata demokratîk û Kurd entegre bibin. Me tiştekî wilo me Kurda nexapandiye. Ji serxwebûn û azadiyê dakev entegrebûna Kurda di dewleta Tirk de. Tiştekî wilo tune. Me nekiriye. Serokê te yê sextekar wilo kiriye. Tu ji mir dibêje tu kî yî? Te çi kiriyî ji Kurdistanê re? Te vê jî nas kir? Mala Xwedê ava. Çi jî ma ez behsa ez serokê te bikim? Ez bi zimanê Kurdî û Erebî dinivîsîm. Serokê te nizane bi zimanê
20 سالا لشامي ما نزاني بو خوهيني زماني عربي بك 25 سالا قاش و زنداني دا يخو زماني زماني كردي نكريه بزماني كردي نزانه بخويل بنفسينه سروكي قلي كرد هوارا خوده سروكي قلي كرد نزانه بزماني كردي بخويل بنفسينه هاي سخت كار تهاتي تجمر بيجي سروكي نزانه بزماني كردي جبلي زماني تركيب زمانه كيدن نزانه تهاتي مقايسه مقارنه مدك بسروكيته پارێزەرێکی ئاپۆ ژمر bi zimanê xwe got ژمر got piştî ku dûrî PKK ژmir got me kîtab û pirtûk dibirin ji apor di hundirê zindanê de piştî wê paraznameya wî dihat me didît ew kîtabê hanê me jî dixwend ê ku me ji aporê dibir ji ber ku apo tewsiye dikir filan kes bixwînin bêvan kes bixwînin kitêbê apo me dixwend me dît copy paste diziya xelkê kirî diziya nerînê ramanên xelkê فیلسوفê te dizê raman û nerînên xelkê û kiriye milkê xwe kiriye malê xwe me tiştekî wilo nekiriye ez romanivîsekî Kurd im ez bi helbestvanekî Kurd im rojnamegerekî Kurd im di nava civaka Kurd di nava civaka Ereb û heta di nava civaka Tirk bi helwestê xwe bi prensîpê xwe têm naskirin serokê te sexte bi çi tê naskirin bi sextekariya xwe tê naskirin bi kiryarên xwe rêj û kirmînal di hundirê PKK tê naskirin dema serokê te li Şamê bû ez xortekî feqîr di xaniyê kirê de bûm serokê te vîlleyê wî vîlle ji wirseta Ömer Öcalan û Ewêş bû vîleyê wî li Zebedanê hebû vîlleya wî û apartementê rêxistinê û ê apo li Şamê hebû û li Ladiqiyê hebû li ser behrê birayê Hafız Esed dîktatorê Sûrî şaleyekî û apartementekî dabû Xapo dema diçû diket nava avê kadroyên PKK mecbûr in wê cilê xweş xwekin tena cilê binî bi apo re dadiketin hundirê nava behrê foto hene hey xwelî ser foto hene me tiştekî wilo nekir apo li vîleya wî ya li Zebedanê vîleyê wî li Şamê li Şeb'a li Neşabiyê li Sehneya kamp û vîleyên PKK jî hebûn hawuz jî hebûn pisîn evê çi jê dibêjin ciyê sobayê dema apo diket nava avê ji keçika şîr digot dakevin keçik jî mecbûr dibûn kadreyên PKK jinin heval tu hîna azad nebî hîna tu jinekî kevneperest e xêr e serokê nwe wî çima tu nakevî nava avê baqey tu ji min ferî dike heval Xapoyê te van karê han dikir tiştê qirêj û gemar da anî serê keçê Kurda ku tevlî vê rêxistina hanê bûn ji bo Kurdistan ji bo azadiyê Xapo wan bi xwe re dadxistin nava avê û dest davêt namûsa wan jî qencî me vî nekiriye serokê te ku tu newêre behsa van tiştê han bike tu newêre behsa rexnelê bike tu ji wir koletiyê û perestkariyê dike êjav sûcê min e ne sûcê min e tu heqaretê dikî heqaretê serokê te heqaretê li şehîda dike xem nake serok e heqaret li jinê Kurda dike xem nake serok e dest bavê ji namûsa kadroyên jin di hundirê PKK de xem nake serok e êrişî şehîda bike şehîda kêm bike û eskerê Tirka bike şehîd û lêborîna xwe ji eskerê Tirka bixwaze xem nake serok e min vî tiştekî wilo nekiriye me lêborîna xwe ji eskerê dayîkê eskerê Tirka nedayî ez jî ketim ez di hepsa Edirne de ez nêzî 15-20 rojan mam min lêdan jî xwar di hepsa Edirne de ez min tewîz neda apo sîleyek jî nexwarî ev 25 salî wî sîleyek jî li cem Tirkan xwarî min li cem Tirka sîle jî xwarî di 2010 de dema ku beşê ewlekariyê emniyeta İstanbulê bi mir re ez penaber bûm bi mir re lêpirsîn kirin me bi zimanê Kurdî Xwedê şahid e me bi zimanê û çi Xwedê şahid e tercümanekî ji netewên yê
یەکبووی بمرە دەرباس بوو پارێزەرژی هەبوون و هەموو ئاگادار بوون ئەمنیەت مدورا ئیستانبولê beşê kesên yabancî bi Kurdî çi ye biyanî beşên biyanî me bi zimanê Kurdî îfada xwe dayê û min şert kirî şert ku dibinê îfadeyê deyne Kurd Sûriyelî yezare nasnameya me Kurd e Sûnda welmetine belge mane me berê jî ev belge li cem min vê belge arî ji rexsî serokê te bi Tirkî axivî pêşiya mehkemê lêborîna xwe xwestiye û eskerê Tirka kirî şehîd û silav daye û lêborîn ji dayîkê wan xwestî û şervanên Kurda şehîdên Kurda dayîkê wan li cem apo ne tiştek me vî karî ha nekiriye ez ya xapo ez pirtûkê me hene romanê me hene dîwanê minî helbestê hene bi hezara meqalê me hene ez ji 1034 ez dinivîsînim di rojnameyên Ereba de di rojnameyên Tirka de meqalê me derketine tu hatî serokê xwe min biqayese neynûka me ji 1500 serokê te çêtir e ser hemû astaya ser asta zanebûnê ser asta min ti xerabîn eger qenciyekî ji me negiyaşte bi Kurda min xerabî negiyandî Kurda serokê te mala Kurda xera kir ku mala te xera kir hey xwelî ser hey kerê çolê serokê te Newewî serokê te Newewî yekî wekî medenî ferho kir rewşenbîr dizê li Nisêbînê ku li Stenbolê hatibû girdin bû rewşenbîr ser serê me debere werin û li erşîfa medenî ferho a li Tirkiyê vegerin tê bibîne bêjber çi hatibû girtin li Stenbolê şmir hatî serokê me û tu xwe bi serokatî muqayese dikî kuro ez bi hezar qatî serokatî 25 salê din li Îmralî bimîne eger di Îmralî de bi nagê ji neynoka me nagê ji neynoka me serokatî min ne hevalê xwe kuştiye me dest neavêtî namûsa Kurda min ne perê Kurda xwariye min tiştekî xerab bi Kurda nekiriye serokê te kî ye serokê te kî ye tu hatî wilo serokê xwe li ser me divîne debere siktir bi here cem dewlet Baxçelî Oymidî ew dewlet Baxçelî nizam bibin zava û xezûrê hevdû berê ew mîtê zava û xezûrê hevdû bûn hîna serdema Kesîre Yıldırım debere Kesîre Yıldırım war behsa xapoyê te bike behsa wî bike erşîfa wî pel bi pel verk new jî naaxive tu kê ye serokatî û nizanim çi de siktir bi tu serokê te dewlet Baxçelî ye serokê te asîmlekirina Kurda di nava dewleta Tirkî de paradîgmeya xapo zebeş û petê xwe û asîmlekirin û entegrekirina Kurda serokê te hatî serokê xwe serokê te 25 salê din di zindanê Tirka jî bimîne nagê me ê di nava rêxistina te de ana Cemîl Bayîk çi qeyse xerab bi çi qeyse nebaş bi Cemîl Bayîk ji serokê te çêtir e Murat Karaylan ji serokê te çêtir e hat bîra me 2017 ez çûm çiyaya Qendîlê ez ê detirî 20 roj 25 roja jî li wê dirmam serokê te neçûyî Qendîlê jî ez çûme Qendîlê baş e kêfa te hat serokê te nedwêrî yekî newêrek yekî tirsonek yekî bêzirav yekî bizdûnek yekî geveze yekî gewende yekî nizanim dîno mîno nizane bibêhnije nizane biaxive wekî dîna serokê te jî însan e to ev çi serok e ev çi dîn e wê werin ji serokatî û tu kî yî û tu çi kirî ji Kurda û Kurdistanê deja werin
ورن في كري هاند في بهري هاند درباز بكره از وان وي اقناع بكم كا از كيمه واز شمه مچش كرد وكردستان هركري وسروكي وي چقيس خرابي بقلي كرد بكردستان وحتى روشا ايرو دكه ازي برسفه جوار بهيلم تماشا فانيجا اف كسن يقولوا فان كومند كرت الشروفين بيرنجي هاني دنفسينن ون برسفا وان بت باشه نافا خير وخوشيه ده